Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Şeşê meha Seferê ji sala 1441 ê hicreta Pêxember aleyhî selat weselam ku pêncê meha Cotmehê ya Ji sala 2019 a roja şemiyê, roja sebtê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa hat dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji sûretê Enfal ayet 34 heta ayeta çilî. Ev jî eleqa vê ayeta 34 e biya beriya wê ve heye. Kafira beriya wê çi gotibûn? Gotibû heger ev tiştê ku Muhammed dibêje heger heq bê, de naxwe ka bila barana kevira bi ser me de, naxwe ya Rebî heger ev tiştê henê ev Qur'ana Muhammed heke heq a, de naxwe barana kevira bi ser me de ji ezmana bişêna ya ka ezabekî dijwar bi ser me de bişêna, ezabekî bêş. Îdî Xwe Teala bersiv da. Got, Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa ente fihim. Ya Muhammed heya ku tu di nav wa de bê, Xwedê Teala ezab ser wa de naşênê û dîsa wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Xwedê Teala ezab nadê wan e, wa hum yestagfirun. Heya ku Misliman di nav wa de hebin ku îstixfara dikin, teleba efwa gunê xwe ji Xwedê dikin, heya ku Misliman di nav wan de bin, Xwe Teala ezab ser wa de naşêne. Yanî wadê ku ji va kafirê Mekkeyê re û hê pêxember di nav wan de û misliman di nav wan de bin û ezab ser wa de hat ser wa kafira de hatibana ava wê ew jî li ber ezab çûbane hilakê. Îdî ser wî xatirî Xwe Teala got ez ezab nadime wan lê belê ji bo vê yekê ez ê ezab bidime wan. Wa ma lehum ella yu'ezzibehumullahu Ma ji bo çi? Ma êdî çima Xwedê Teala ezab nedê wana? Ezabê li vê dinyayê got çi da wana? Şûr. Bi şûr yanî bi herba Bedrê de ku hatine kuştin. Ya Muhammed piştî ku tu û mislimanê bindest bi te re ku derketin, hûn ji Mekkeyê derketin û çûne Medînê piştî wê bi salekê di herba Bedrê de êdî Xwedê Teala bi destê we, bi wî şûrê we Xwedê Teala ezab da wana. Ew heftê heft giregir û serokê muşrikê Mekkehê wek Ebû Cehil û wana hatine kuştin. Ma êdî çima Xwedê Teala ezab nedê wana? Wehum yesiddûne anil mescidil heram û hal û hal ev muşrik, ev kafirê Mekkehê men'a însana dikin ji mescidil heramê. Nahêlin ku pêxember û misliman werine. Bikevina heremê de û emra xwe bikin û li dora Kabê tewafê xwe bikin. Nediştin. Men'a pêxember û mislimana kirin anil mescidil heramî, nediştin ku werine mescidil heramê tewafê bikin dora Kabê. Yanî piştî ku ev muşrik, piştî ku ev kafir men'a pêxember dikin û men'a mislimana dikin ji tewafa mescidul heramê, Ji tewafa Kabê men'a wî dikin, ma êdî piştî ku vêya dikin ma êdî çima Xwedê Teala ezab nedê wana? Helbet wê Xwedê Teala ezab bidê wana. Naxwe li vê ayetê de Xwedê Teala sebebek ji sebebê şerrê bi muşrikan re, herba bi muşrikan re goyanê ev jî texlîtekî ezab e ku Xwedê Teala bi destê mislimanan Vî ezabî didê muşrika sebebek ji sebebê wê çi ya? Got muşrik men'a musilmana dikin ji Mescidul Haramê. Men'a wan dikin ji mescidê. Dibine asteng ji hatina wan ya got wene Mescidul Haramê wene mala Xwedê de. Wa ma kanu ewliyahum. Evan muşrika ne xwediyê Kabê ne. Her wekî ku ew li ba xwe dihesibên bê di bin kontrola me de ye. Divê em in xwe yê Kabê, em destûra kê bidin em ê bidin, em destûra kê nedin bila newin. Em nadin, esil em in. Aha. Naxwe muşrikê ku men'a muslimana bikin ji mescida. Ev dibe sebebê ku Xwedê Teala ezab bide wan li dinyayê jî û li axiretê jî. Ê niha jî em kûr bifikirin li ser vê ayetê. Weke got sûretê Cin ayeta 59 ye texmîn dikim erê sûretê Cin ayet 59 dibê Innel mesacide lillahî muheqeq mizgeft mesacid hemû mizgeft Lillahî ji Xwedê re ne, ne ji ti kesî dî re ne. Fela ted'u ma'allahi eheden, îlahen eheden. Ka em derxin vê ayeta çenda ye? Sûretê Cin. Ayet. Ne suretê cin e. Ha. Suretê Cin ayet 18. Em xeletîn. Ji xwe ayetê vî suretê 28 e. Wa ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi eheden. Muhaqqaq mescid, mizgeft, camî ji Allah tenê re ne, ne ji ti kesî dî re ne. Yanî mizgeft malê Xuda ye. Di bin kontrola Xwedê de ne. Fela ted'u ma'allahi eheden. Di gel Allah îbadet û taat ji ti kesî dî re nekin. Yanî di mizgeftê de, di camiyê de bi Allah re got bê wela em ê dua û îbadet û taat ji hineke dî re bikin, ji ti kesî dî re wina qîma Xwedê nayê. Naxwe kesê ku bibe mani'ê mizgefta, nehêlin ku di mizgefta de taet û îbadet ji Xuda bi tenê re werê kirin. Bêna wana bila di mizgefta de îtaet û taet û teslîmiyeta me jî werê kirin. Bila di mizgefta de gotinê li hesabê me jî bila werine gotin. Ava weke ku camiya naxwe dikê bin kontrola xwe de, Camiya dikê bin hukmê xwe de, dikê bin hakimiyeta xwe de, dikê bin kontrola xwe de, qîma Xwedê ji vê re nayê. Qîma Xwe Teala ji vê re nayê. Bê çawa muşrikê Mekkehê men'a bawermenda, men'a pêxember û mislimana dikirine ji Mescîdul Haramê, nedihiştin pêxember eshabî werine Kabê tewaf bikin û digotin xweyê wê em in îdî Xwe Teala gotin, Wa ma kanû ewliyahu ew ne xwediyê vê Mescîdul Heramê ne. Naxwe îdî heta qiyametê jî evan dewletê ku bi layîqliq û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê ku têne îdarekirin got bê anayasaya me demokrasiye û layîqliq û komunîzm û sosyalîzm e û qanûnê beşerî bo wan ji xwe re derxistiye û qanûnê Xwedê îlga kirine, şerîeta Xwedê lexo kirine, şerîeta Xwedê dane aliyekî, betal kirine, pûç kirine, pê emel nakin û wan ji xwe re qanûn û nîzam çêkirine. Ha wextê ku avana jî Mescidê Xwedê, malê Xuda, bikine bin kontrola xwe de û bêwala di va camiya de divê ku li hesabê me tişt werine gotin. Ayet û hedîsa ku ne li hesabê me bê divê ku newê gotin. Ayet û hedîs divê ku li gorî me werine manekirin û werine zikirkirin. Ava weke ku wa jî weke ku vana jî men'a. Men'a muslimanan dikin ji mescidê nahên û got wa camiya de bi timametî ayetê Xwedê hemû ayet werne gotin. Ew dibêjin Xwediyê va mizgefta em in. Weke ku muşrikê Mekkeyê jî digotin Mescidul Heram, digotin Kabe di bin kontrola me de ye. Ê niha jî dewletê dinyayê Dibêjin camî bê kontrola me, bê îzna me, bê musada me, bê ruxseta me divê ku li wê camiyê kes ne wazekê bike, ne dersekê bide, ne melatîkê bike, ne xutbekê bixwênê, bê me bi çi awayî musade jê re kir, divê ku bi wî şiklî ayet û hedîsa bibêjê. Ya bab jî dibine sebebê divê eynî weke vê ayetê Xwedê Teala wê li vê dinyayê jî û li axiretê jî wê ezab bidê wan. Bi Allah re îbadet bi ji hineke dî re jî tê kirin. Di camiyê de ayeta behsa li mêjê tê kirin dibê li mêj bikin. Tamam ji Xwedê re dibê li mêj bikin. Lê ji binî ayeta behsa Înil hukmu illa lillahî, hakimiyet ne ji tek kesî rê illa ji Allah re ya. Ev ayet çima nayê gotin? Ayeta got bê Ela lehul xelqu wel emru, hişyar bin, çêkirin jî ji Xuda re ya û emirkirin jî ji Xuda re ya. Bê çawa di çêkirina erd û asîmana de kes şirîkê Xuda nîna, Xwedê Teala kes nekiriye şirîkê xwe, kesî arî Xuda erd û azman û dar û ber û stêrik û roj û heyv û însan û geya û heywan û ew çê nekirine wî bi tenê çê kirina. Eynî wilo emirkirin jî ji wî tenê re ya. Xwedê Teala di emirkirinê de kesî nake şirîkê xwe. Qîma wî nayê ku hinek pê re emir bikin. Tu jî di tişina de emrê însana bike, em jî em ê di tişina de emrê wa bikin. Yanî tu jî qanûna deyna, em jî em ê qanûna çêkin. Bi demokrasiyê, bi layîqliqê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmê qîma Xwedê nayê. Bê çilo di çêkirina erd û ezmana de Xwedê Teala şirîk ji xwe re qebûl nake, di qanûnçêkirinê de jî, di emirkirin û fermankirinê de jî, di qedexekirina tiştekî de jî Xwedê Teala qîma wî şirîkane nayê. Dibê ev heq heqê min bi tenê ye. Ez ê ferman li ebdê xwe bikim. Ez ê fermana li însana bikim. Ez ê ji ebdê xwe re ji însana re bê filan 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 tiştî bikin, filan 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 tiştî jî nekin. Qedexe ye û heram e û yasak e. Hûn nikarin eleqa xwe ji wê bênin. Ma ayeteke dî jî dibêje, Wela yuşrîku fî hukmîhî eheden, Xwe Teala kesî di hukmê xwe de, di hakimiyeta xwe de, di qerardanê de kesî nake şirîk. Qîma Xwedê nayê ku di hakimiyetê de hinek bibine şirîkê wî. Eynî weka em bila ji me re xerîb nebe, ma qey em bi xwe di mala xwe de mesela xanîkî min heye sed metreqare ye, hewşa wê jî bila deh metreqare bê. Qîma min tê ku hinek werin di wê mala min de, di wê xaniyê min de û di wê hewşê de hakimiyet û mezinatiyê li min bikin. Qîma min tê? Nayê. Qîma te tê? Qîma te jî nayê. Qîma kê tê? Qîma ti kesî nayê. Mesela çima ê min maleke xanîk de sed metreqare ye, ez nahêlim, qîma min nayê ku hinek werin di wê malê de eleqa xwe ji min û malê min û zaroka min û kufletê min bênin. Ji heywanê min û sewalê min û ji ereba min û ji xeraja min û ji koxa min û ji filanê min bêvanê min. Qîma min nayê. Dewletek jî bê çilo qîma wê nayê ku hinek rabin li ber wê dewletê qanûnê wê bê em qebûl nakin em ê ji xwe re qanûn û nîzam ra çêkin bê çilo qîma wê dewletê jî nayê. Çima ê we qîma we nayê? Lê hûn dibê bila qîma Xwedê were em ê li ser erda Xwedê û li ser nîmetê Xwedê em ê rûnin û em ê hakimtiyê de jî em ê bine şirîkê Xwedê em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Qîma Xwedê jî wilo nayê. Wela yuşrîku fî hukmîhî eheden. Yek were şirketa te, fabrîqa te, şirketa te heye, fabrîqa te heye, ez hatim. Min ji îşçiya re min got bes, peydos, neşixulin. Xwediyê şirketê ji wan re gotiya saet li çara peydos dev ji îş berdin. Ez ji wan re bê na na saet duwazdehê nîvro peydos hene mala xwe. Ey xwediyê şirketê wê were qîma te. Te ji îşçiyê xwe re gotiya saet li hefta li ser îş bin wene şirketê ez bêna na bêna xwe re taştiya xwe li malê bixwin saet li dora nuh û nîva deha werin. Qîma tê werê ez eleqa xwe bi quralê şirketa te bênim. Qîma te nayê new. Te ji îşçiya re gotiya meaş du milyar ez bêna hindika qîma min nayê bila pênc milyar bin. Tê qebûl kê? Nece tu nayê qîma te nayê ku ez eleqa xwe ji kargeha te û ji îşê te yî cih cihê îşê te û fabrîqa te û şirketa te qîma te nayê ez bênim. Ê qîma Xwedê jî nayê ku li erda Xwedê û ji ebdê Xwedê re em eleqe bi wa bênin ez bêna wala ey Xweda ka ez ê li ser erda te ez ê însanê ku te çêkiriye ez ê wa îdare bikim. Ez ê qanûn û nîzama dên min ber wa. Qîma Xwedê jî nayê. Xwedê qebûl nake. Naxwe xwediyê Mescidul Heramê ne ew in, in ewliyauhu illel mutteqûn. Xwediyê mescida, xwediyê Mescidul Heramê ji mutteqiya pê ve, ji teqwadara pê ve ne ti kesî diya. Ê teqwadarî Misliman. Naxwe camî û heta qiyametê camî, mescid û Mescidul Haram xwe yê wê kî nin? Divê ku di bin kontrola kê de bê? Di bin kontrola ê ku ji Xuda ditirsin, teqwayiyê dikin û emr û fermanê Xwedê tênine cih, heq e ku di bin kontrola wa de bê. Ne heq e ku mala Xwedê camî di bin kontrola demokrasiyê û laîqliqê, komunîzmê û sosyalîzmê de bê. Dewleta laîq a demokrasî ya komunîst wê bêjin ev camî di bin kontrola min de ye, ez ê îmama jê re bişênim, ez ê xutbê bikime destê îmama de, min got vê xutbê bixwîne bixwîne, min got nexwîne nexwîne, vê ayetê bêje vê ayetê bêje, vê ayetê nebêje nebêje. Ê çênabe ya. Qîma Xwedê nayê. Hinek ji derve ve werin mehkema ku dewletê li baj her bajarekî dewlet mehkemeke xwe çêdike û dewlet dayîresîne xwe çêdike ku ji derve ve hinek orgut, hinek cemaet, hinek grûb werin wê mehkema te, wê qaymeqamliqê, wê sewcilikê, wê hikûmet dayîresî bikine bin kontrola xwe de bê em ê îşê vê dirê li gorî xwe bimeşênin. Ey dewlet qîma tê jê re were? Na, tu dewlet qebûl nakin. Qîma çi dewleta nayê. Her dewlet dibêje daîrê min, hikûmet qonaxê min, qaymeqamlik, walîlik, nifûs, post, bê çê welhasil qurûmê dewletê divê gere di bin kontrola min de bin. Aha. Ji derve ve hinek însan werin dest dêne ser daîra te bê em ê li gorî xwe meşên qîma dewletê nayê. Wê hemen eskerê xwe, polîsê xwe bi ser wa dişêne. Ne wilo. Ne wilo. Dewlet bê bi heqê min e. Ha ha. Heyrî ey dewletno win jî li ser erda Xwedê bê destûra Xwedê hûn qanûn û nîzama çêkin, hûn bê ka em ê vê van însana em ê îdare bikin gorî xwesteka xwe heyrî qîma Xwedê jî nayê ha. Ji xwe re fam bikin vê dirê. Û ji xwe evan muşrika wa ma kana salatuhum indel beyti illa mukaan ew li mêja ku li gorî urf û adetê xwe yê cehaletê li ser dînê xwe yê cehaletê got kirin ew li mêja waye got kirin ewa pîtik didan li kwîtkî didan wa tesdiyeten û li çepika didan. Yanî wa ji xwe re şeklekî li mêjê taat û îbadetekî çêkiribûn li dora Kabê. Li pîtikê didan fîr fîra wana bû û li çepika didan. Erê yanî wa ji xwe re ji xwe re şeklekî nimêjê derxistibû îdî xwe tan bê fezûqul ezabe dewin jî ezab tehm bikin ji xwe re li tehma ezab mêzênin behsa ezabê ku li vê dinyayê xwe teala di herba Bedrê de dabû wana fezûqul ezabe De hûn jî ezab tehm bikin, bîma kuntum tekfurûn, bi sebeb wê kafirtiya ku we dikir. Bi sebeb ku hûn e kafir bûn, bi sebeb ku we qanûnê Xwedê we qebûl nedikir, bi sebeb ku we şerîeta Xuda we qebûl nedikir, bi sebeb ku we pêxemberê Xuda we qebûl nedikir, We înkara qanûn û nîzam û şerîet û dînê Xwedê we dikir, a bi sebeb wilo dewî jî ezab tehm bikin. Te tehm bikin îdî. Ez gelek cara wiha nimûne û ornek û mînaka Ji dewletê dinyayê têne ji mala, ez nehezim bê mala ma yan ji dewlet. Bê çilo qîma xwediyê malê nayê ku hinek ji derve ji derve ve werin wene mala wî û di mala wî de ser û dilê xwe rabin û rûnin bê çilo qîma xwediyê malê nayê. Yan jî di dewletê dinyayê de 200 heb dewletê dinyayê di dinyayê de nêzîkî 200 heb dewleta hene ji xwe yek ji wan jî ne îslamî ya. Hemû qanûnê beşerî ne, layîqliqa demokrasiyê, komunîzme, hîndûîzme, sosyalîzme bê çi ye, kopîtalîzme bê çi ne û qîma va dewleta nayê ku hinek werin ji derve ve mudaxeleyê nîzam û sîstem û û qanûnê wa bikin bê çilo qîma wan nayê. Ez vê ornekê tênim de qenî dî welê xweşik welê fahmê ku êdî qîma Xwedê jî nayê ku li erda Xwedê hinek însan rabin Bê em ê qanûnê Xwedê Teala betal bikin û em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ez diqene xweşik werê fêmê ez va mînaka va orneka ez didime ber hev. Innellezîne keferû Muheqeqa wanê ku bûne kafir yunfiqûne emwalehum malê xwe xerc dikin ji bo herba bi pêxember re. Ji bo herba bi Îslamê re, yanî li hember Îslamê, li hember pêxemberê Îslamê di eleyhiyê mislimanan de, di herba mislimanan de malê xwe xerc dikin ji bo çi? Liyesuddu an sebîlillahî, ji bo ku men'a xelkê bikin ji riya Xuda. Yanî avan kafira her tim malê xwe xerc dikin. Malê xwe dinfiqênin. Ji bo ku men'a însana bikin ji dînê Xwedê. Yanî ji bo ku însan misliman nebin û şerîeta Xwedê nas nekin û dînê Xwedê nas nekin û dînê Xwedê pêş ve neçê, malê xwe hemîkî xerc dikin. Bi televîzyonê xwe ve, bi qezetê xwe ve, bi qanûnî nîzamê xwe, bi herb û sîlaha, yanî bi her hawayî herba mislimana dikin. Kafir bi her hawê, bi her hawayê, bi televîzyona, bi qenala, bi filîma, bi va dîzî filîmê xwe, bi va programa, bi va sanatçiya, bi va şeqîciyê xwe yan bi her hawayî şerê bi Îslamê re dikin. Feseyunfîqûneha Ew ê wî malê xwe xerc bikin, lê summa tekûnu wê bibe eleyhim li ser wan hesreten wê li ser wan bibe kul û derd û poşmanî. Yanî Ji bo ku nagihine xaya xwe. Mesela di herba Bedrê de ma wan muşrikê Mekkehê malê xwe hemû ji di herba pêxember de li hember dînê Xwedê Teala ma xerc nekirin. Talî talî çilo bûn, mexlûb bûn, malê wan jî bû xenîme ji mislimanan re û ew giregir û serokê muşrika 70 heb. Hate kuştin û 70 heb jî hate esîrkirin, ava hemû ji wan e nebû ku kul û derd û poşmanî. Haydî kafir jî wa erê vê qa malê xwe di herba mislimanan de xerc dikin, lê wextê ku êdî misliman rabine ji piya bi wan re herb û cîhadê bikin, ev taba wa hemû ê goşê çi. Lê wextê ku em dixew dibin, em misliman jî em dixew dibin, em dev ji dînê xwe biqirin, em herin pey qanûnê wa yê demokrasî û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê, Em pey wa herin ji xwe dem jî dibine weke wan. Sima pey re yuxlebûna ev kafir yê wene mexlûbkirin di dinyayê de, Wellezîne keferû û ewanê ku kafir in îlâ cehenneme yuhşerûn roja qiyametê wê werine ajotin bi baskî cehennemê ve wê melayket wê berê wa bidine cehennemê ji bo çi? Liyemîz Allahu l-xebîse mine't-tayyîbî, Teqene Xwe Teala ê pîs ji ê qenc veqetênê. Yanî kafira ji bawermenda Xwe Teala wa veqetênê. Ê kafir û yê bawermend. Yanî ê pîs û qenc. Mezê Xwe Teala ji kafira re dibê xebîs. Ji bawermenda re jî bê tayyîb. Tayyîb mana qenc û paqij û xebîs manayê pîs û gemar û qirêj û lewitî. Erê çepelî erê Xwedê Teala kafira ji mumina deqene veqetênê we yec'ale l-xebîse ba'zehu ala ba'zin û Xwedê Teala wayê pîs hineka dike ser hineka de û feyerkumehu cemî'en hemû ser hevdu kom dike û feyec'alehu fî cehenneme û wa tavêje cehennemê de yanî Xwedê Teala va kafira Li ser hev û li ser hev wata vê jî li ser hev û kom dike kom dike û li ser dilê hev. Weke ku dereke teng bê û hema dereke ku bi zor têra pênc însana deh însana bike êdî tu sed hebî tu bikê wir de. Hemû êdî pê pişta hevdû bikin. Û li weke ku tu kevira bavêjî ser hevdû. Êdî Xwe Teala vayê pîs hemû li ser hevdû kom dike ser hevdû kom dike û wata vê jî cehenemê de. Erê. Û feyec'aluhu fî cehennema haûlaîke humul xasîrûn Ha ê ku di xisarê de ne ev in. Ê ku xisirî ne, ê ku zerar kirine ha ev in. Ya Muhammed, Qul tu bibêje lillezîne keferû, ji vanê kafir re bibêje. Ê niha êdî pêxember ne li heyatê ye. Ê dibê ku êdî em misliman, alimê îslamê, ê ku dibê em alim in, em warisê pêxember in, ê naxwe êdî ew divê ku wezîfa pêxember bêne cih. Vê ayeta ku Xwedê ji Muhammed dibê ya Muhammed bibêje, ê dibê ku naxwe êdî niha alimê îslamê êdî vî tiştî ji kafira re bêjin. Ê a dê êdî va min jî em ê bêjin. Ey kafirno! Qul tu bêje ya Muhammed lillezîne keferû, ey ji wayê kafir re bêje. In yentehû, heger men'a xwe ji kufrê bikin û şerrê pêxember û mislimanan re nekin, bi îslamê re herb û şerr nekin, heger hûn dev ji vî şerrê xwe û neyartiya xwe ya îslamê hûn biqerin, yuğfer lehum ma qed selefe, ew tiştê wayê bihûrî wê hemû ji wan re were efûkirin, ew gunhê wan, ew kufra wan a wê ji wan re were efûkirin. Gelî kafira! Ey wanê ku hûn dibê, Em dînê Xuda qebûl nakin, em şerîeta Xudê qebûl nakin, em ê herbê bi Îslamê re, bi pêxemberê Îslamê re em ê bikin, em qanûna Xudê, şerîeta Xudê qehrosin şerîet ku hûn dibêjin ya? Ey wanê ku hûn dibê qehrosin şerîet! Şerîet qanûna Xudê ya. Ya tu ava Xwedê tu dibexwî û tu şerîeta Xwedê tu dibê qehr û Xwedê ava Xwedê jî nebexwe. Bi wî zimanê ku Xwedê daye te bizanin, bi wî zimanî tu bê qehr olsun şerîet. Li ser pankartê dinivîsênin bi destê xwe, wî destê ku Xwedê daye we bê qehr olsun şerîet. Û bi wî piyê ku Xwedê daye we û bi wî destê ku Xwedê daye we dihilgirin sika kere bê qehr olsun şerîet. Û neyartiyê bi şerîetê re dikin, ê dina xwe ava Xwedê nebixwin. Wan nimetê ku Xwedê daye wan nekin û êdî şerîeta Xwedê jî qebûl nekin. Tiştê ku Xwedê daye wan hûn hemû dişixulin ji xwe re û êdî hûn şerîeta Xwedê qebûl nakin. Ha êdî gelê vanê ku hûn dibê qehrosin şerîet, dibê wan em şerîetê qebûl nakin. Hakimiyet ne ji Allah re ye, hakimiyet ji millet re ye. Yaşasın demokrasî, her bijî demokrasî, her bijî komunîzm, her bijî sosyalîzm, her bijî layîqliq. Hey van kafirê ku wilo dibêjin. Ava însanê ku şerîeta Xwedê qebûl neke, şerîeta Xwedê înkar bike, fillah bê, yehûdî bê, hîndoîzm bê, sosyalîzm bê, komunîzm bê, demokrasî bê, laîqliq bê, ateîzm bê, çi dibê bila bibê, ey gelî kafirna! Eger hûn dev ji vê neyartiya xwe ya bi Îslamê re, hûn dev ji vê neyartiya xwe biqerin, Dev ji vê kufra xwe hûn biqirin, tişta bi hûrî gunhê we wê Xweda li hemû efû bike, lê wela heya we jê hebe. Lê we in yeûdû, heger hûn li neyartiya Îslamê hûn vegerin, hûn bê na wela em ê bi Îslamê re em ê herbe bikin, em ê bi şerîeta Xweda re bi şerîeta Îslamê re em ê bê qehrolsin şerîet, em ê bi şerîetê re herbe bikin. De ji xwe re zanibin, feqet mazat sunnetul ewwelîn. Rêya va, rêçika vayê beriya wa, ev kafirê beriya wa derbas bûne me çi anî serê wan a, em ê wilo ne serê we jî. Ji xwe re zanibin. Ev wilo ji we re namîne. Hûn ê bê qehr rosin şerîet ne wilo. Hûn ê bê em şerîetê qebûl nakin ne wilo. Hûn ê bê demokrasî û demokrasî û demokrasî û çopilma. Hûn ê wilo bêjin ne wilo. Hûn ê bê komunîzm û komunîzm û sosyalîzm ne wilo. A di bila bê. Kafirê beriya xwe mêzên çi me anîbû serê wana, em ê wilo ne serê we jî. Ya wele di mala Xwedê de, di erda Xwedê de bêje bê qehrosin şerîet. Ji erda Xwedê derkeve û êdî bêje bê qehrosin şerîet. Ya tu tê mala min, weke ku ez werime mala te yî filan kes o, ez werime mala te, ez li ser doşeka te rûniştîme. Ava ku te daye ber min, xwarin û sifra ku te daye ber min, sobeka ku te ji min re te pê xistiye li ber agirkê te xwe germ dikim. Û îdî ez dev bavêjime te û zarokê te, ez dev bavêjime Quranê mala te, qîma te wê ji min re were. Qîma te nayê newlo. Tê pihînekê li min bide tê bê heydê derkeva. Tu nahêle şekala xwe jî bime lingê xwe de. Tê min dehf dê ji hundirê xwe. Qîma te nayê newlo. Ê qîma Xwedê jî nayê ku di erda Xwedê de li ser mala Xwedê tibê qehr rosin şerîet. Lê êdî Xwedê Teala bêhna wî ye ferah a. Navekî Xwedê sebûr a. Muhletê didê ebdê xwe. Muhletê didê ma. Lê wadê ku ezab da jî êdî pîs ezabekî dişêne. Bêhna Xwedê ferah zû zû tiştekî ji mo nake. Gava ez werime mala te û di mala te de ez serî li ber te rakim tê bi dest xwe re tê pihînekê li min dê û tê min ji hundir û kê der. Qîma te ji min re nayê bi dest xwe re. Sebra me nîna. Yek mêvanê mo bê û werê di mala me de. De bavêjê me û henekê xwe min bike, henekê xwe me bike û bela bela xwe li zarokê me û pîreka me bide û diziya me bike û zirara me bike bi dest xwe me wî ji malê kine der. Wilo ye ne wilo ye? Wilo ye. Dewletê dinyayê sebra wan nîne. Wextê ku di wê dewletê de milet serî li ber dewletê rake, ew dewlet bi dest xwe re wî miletî serê wî diperçiqêne yan ne? Diperçiqêne. Lê ê Xwedê Teala Bêhna Xwedê feraha kafir sedsalî, hezarsalî jî nêhertiyê bi dînê Xwedê, bi şerîeta Xwedê re dikin, bi pêxemberê Xweda re dikin û dibê qehrosin şerîet jî Xwe Teala zû zû tiştekî nayêne serê wa. Lê ku anî serê wa jî pîs têne serê wa. Li dinya û axiretê wa rezîl û riswa dike. Îşte gelî bawermenda, gelî mislimana, weqatîlûhum, bi van kafira re herb û cîhadê bikin, bi va kafira re şer û pevçûnkê bikin. Hetta la tekûne fitnetun, heya ku fitne yanî şirk yanî kufr nemênê. Yanî hukmê kufrê betal bibe. Hakimiyet bikeve destê Îslamê de. Hakimiyet bikeve destê Xuda û Pêxember de. Heya ku hakimiyet nekeve destê Xudê û Pêxember de, heya ku şirk li ser wê erdê hebe bare şer bikin. Kengî şirk nema, êdî ji we re teslîm û bindest bûn, a êdî hingî dev şerê muşrika biqerin. Weqatîlûhum, bi wan re şer bikin, hetta lâ tekûne fitnetun, heya ku fitne yanî şirk nemênê, we yekûne dînu kulluhu lillahî, û dîn hemû ji Xwedê re bê. Dîn ji Allah tenê re bê. Yanî li ser erda Xuda ji Allah pê ve ji ti kesî dî re îbadet û taet newê kirin. Heta hingî hûn ê bare şer kirin. Ê niha misliman em şer dikin, ji xwe misliman nemane kî. Dev ji kafira berde, ji xwe misliman bi xwe Dibêjin qehr olsun şerîat em şerîatê qebûl nakin em ê komûnîzmê û sosyalîzmê û demokrasiyê û layîqliqê girin. Ya Musliman bi xwe dibê yaşasın demokrasî. Ya Musliman e dibê demokrasî. Ya demokrasî dînê demokrasiyê hakimiyetê didê millet ji Allah distênê didê millet. Û dînê îslamê jî bê hakimiyet înil hukmu illa lillahî, hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Yaw musliman bi xwe ji bo demokrasiyê xwe dine kuştin. Yaw musliman e ji camiyê derdikeve û ji bo demokrasiyê xwe dê kuştin. Ji bo komunîzmê, sosyalîzmiyê xwe dê kuştin. Ê ma ne ecêb e yaw. Fe în întehaw, eger vana men'a xwe ji kufrê kir, fe înnellaha bîma ye'melûne basîrûn, Xwe Teala bi tiştê ku ew dike, tiştê ku ew kafir dikin Xwe Teala wan dibînê, wê wa ceza bike li serê. We în tewellew, heger ev kafir berê xwe ji îmanê bizîvirênin, îman bê em qebûl nakin, em şerîetê qebûl nakin, em îslamê qebûl nakin, em demokrasiyê qebûl dikin. Em komûnîzmê qebûl dikin, em sosyalîzmê, kapîtalîzmê, ateîstiyê em qebûl dikin, em layîqliqê qebûl dikin. Wextê ku wilo gotin, Fe'lemû, hûn jî zanibin gelê bawermendan ku ennellahe mewlâkum, Xuda alîkarê we ye. Hûn wezîfa xwe bikin, wê Xwedê alîkariya we bike, wê Xwe Teala zaferê bide destê we. Ni'mel mewlâ we ni'men nesîr. Xuda mezinekî qenc a, xwediyekî qenc a û alîkarvanekî qenc a. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê re min ku Rebbê alemê ye.